İbn Teymiye rahmeta Xwedê lê diçi dibêjit? Dibêjitin A'zamul kerama luzumul istiqama. Dibêjitin zanin kerama şemî master kişke. Gotî keseke dan emr bitin, piştê xwar bitin, hiç ehlê mizgeftê ye. Hiç ehlê salahê ye. Emrî geştê heftê heştê salê heta vê gavkî dilê çiçekê nehêlaye. Mirovekê camêr e, mirovekê salih e. Aha got ev e kerema şemiya mastir. Wekî wî dan emrê per du çava kiriye gehî demê cehêle dîtî qesta mizgeftê kirî. Got îmam tu bû tu kê girî? Got îmam ez wekî vî cehîlî bûm ez ê ser xwe bûm. û min qewet hebû min hişyan hebûn. Gotî hem gotî paş tewbe kem dê paş tewbe kem paş dê berê xwe dime dînê Xwedê Teala û paş dê berê xwe dime mizgeftê. Got heta vê gavkê pişta min xwar bûyî vêca min bi dest rat kir min bi dest dan. Ma çinekî me girî. Ev riketa quweta hey rî saxlemî ev vê quwetê vê saxlemî bi razîbûna Xwedê Teala bi mezixîne. Ne bi dinya xwe ne bi şehwat û me lezzatê xwe. Yî berdewam be ser dînê Xwedê Teala.